Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye, sengera parastina jina azad e. Bernameya Sengera Rojava Bernameya Sengera Rojava. Dem û çaxa we xweş be guhdarên bernameyê Sengera Rojava em bi xelekekî dîtir bi mijarekî dîtir li pêşberî we ne. Di xelekê xwe ya vê heftê de bi hevdu re pîrozbahiya heştê Adarê ya ku YPJ îro di heftê Adarê de li dar dixînê em ê bi hevdu re bişopînin. Em ê niha bi hevdu re gav bi gav peyama şervanên YPJ'ê rêze çalakiyê ku niha tê lidarxistin ango rêza çalakiyê pîrozbahiyê ku tê lidarxistin bi hevdu re bişopînin em û hûn bi hev re. Em niha li gel şervanek YPJ'ê ne em dixwazin peyama wê û hesta wê ji bo heşt Adarê bigirin. Tu bi xêr hatiye Heval. Sax be. Destpêkê te nas bikin. Navê min Zehra Muhammed. Serçavan. Heval Zehra, peyama te ji bona heştê Adarê çi ye? Hestê te tu bi çi rengî tînî ser ziman? Destpêkê vê rojê destpêkê li Rêber Apo jinên tekoşer ez li hemûya pîroz dikim. Hestê me di vê rojê de em kêfxweşiyê ku bi taybet piştî peyama Rêber Apo jî û bi boneya vê rojê em hestekî pir cuda jiyan dikin. Wan pir kêfxweş in. Helbet bi vê rojê re sînordar namîne. Em bi têkoşîna xwe em heştê Adarê hemû rojan bikin wek heştê Adarê û têkoşîna xwe bilindtir bikin û mezintir bikin û carek din jî ez li hemû hevalan pîroz dikim. Heval Zehra em gotinekî te ya herî dawiyê ji bo hemû jinan tu çi dibêje banga te çi ye? Divê em hemû rojan bikin heştê Adarê û em têkoşînê bilindtir bikin û em destê xwe bidin destê hev û yekîtiya jinan pêk bînin. Gelek spas. Sax be. Dîsa heşta Adarê li te pîroz be. Li we jî pîroz be. Sax be. Dem baş heval? Dem baş ser çava. Hûn çawa ne? Em baş in spas hûn baş bin. Baş e spas dikin. Heşta Adarê li we pîroz be. Sax bî li we jî hemû ye pîroz be. Em te nas bikin destpêkê. Navê min Brîtan Serdar. Ser çavan. Heval Brîtan em dixwazin di derbarê heşta Adarê de hestên we kelecanê ku hûn niha jiyan dikin bi taybetî piştî ku peyama Rêbertî ji bo we hat her wiha Diyarî ku Rêbertî diyarî hemû hevalên jin kiriye. Em dixwazin di derbarê van mijaran de hestê we bigirin. Kerem bikin. Yanî destpêkê bi rastî jî bûneya hatina vê rojê roja pîroz Rêber Apo û hemû dayikên şehîdan jî destpêkê hemû şehîdên vê şoreşê hemû jinên têkoşer hemû hevalên me ya ku niha bi me re belkî li vê derê pîroz nakin ema cihê xwe di çeperê şer de cî digirin em destpêkê li wan hemûya cî pîroz dikin. Bi rastî jî rojekî ne normal e, rojekî taybet e. Yanî her salê bûneya vê rojê jî hestin pir cuda têne jiyan kirin. Destpêkê de hestê serkeftinê jî tê jiyan kirin. Helbet yanî rojekî wisa pîroz kirin bi taybet wekî endamekî YPJ'ê jî cihê xwe girtin di nav vê hêzê de ew qeder wisa kombûyîn çêdibe bi hev re tê pîrozkirin. Bi rastî jî bixwazibî nexwazibî Hestekî pir cuda tê jiyan kirin. Ama îsal hestekî pîroztir, hestekî mezintirîn belkî mirov nikan bê wisa bi bi hevoka bi peyva cî bînê ser ziman. Ama bi rastî cî kêfxweşiyekî mezin e. Kelecanekî mezin hat jiyan kirin bi taybet piştî bengaziya Rêbertî. Her çiqas bengazî nameya Rêbertî cî berfereh bû pir wate cî di hundir xwe de cî hewandin. Her çiqa wateyê wê cî dewlemend bin feqet Tenê bilgî girtin an agahî girtin ji Rêbertî ev kêfxweşiyek û kelecanek pir mezin bû. Ji bo vê bûneya agahî girtin ji Rêbertî, dîmenî Rêbertî dîtin jî bi rastî jî yanî em bi vê kelecanê, vê kêfxweşiyê jî aslinde vê rojê wisa kêfxweşiyekî pir mezin, moral û manewiyatekî pir mezin em pîroz dikine. Yanî bi rastî jî ne tenê feqet wekî rojekî sembolî heştê Adarê em niha pîroz dikin. Hem kêfxweşiya agahî girtina ji Rêbertî em vê rojê wisa pîroz dikine, hem jî îdiaya me, hêviya me hên mezintirîn bû ku heştê Adarê bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi rojekî bi kêfxweş bi kêfxweştirekî mezintirîn jî em bi hev re bi Rêbertî re pîroz kirin. Ji bo nirxandina we gelek spas. Spas xweş. Belê guhdarên me em niha li gel hevalek xwe bi taybetî weke hevalekî ku ji pêkhateyên Ereb Di nava Îslamê de ku bi çarçeve reş gelek rastiyên jinê hatin veşartin, em dixwazin di derbarê vê mijarê de nerînê heval bigirin. Min reheb fîkî. Şukran. أول شيء خلينا نتعرف عليكي شو اسمك؟ اسمي روجهلات. على عيني. Heval Rojhilat بمناسبة عيد المرأة أنت كمكون عربي شو تقولي؟ بالبداية بدي أحكي باللغة الكردية لأنه تأثير الشعب الكردي والمرأة الكردية والقائد عبد الله أوجلان أثر، وبالنسبة أن اللغة الكردية هي لغة الحقيقة، لغة الحرية ولغة الإفادة، أنه الإنسان يقدر يفيد حاله فيها. أنا حابة أهدي هاليوم باللغة الكردية لجميع نساء العالم، للقائد أبو وللرفاق الشهداء. Rastî jî mirov dema bi zimanê kurdî diaxife pir mirov hêz digire û dikare pir rehet xwe îfade bike. Ji bo me zimanê kurdî dema mirov diaxife bê hêzekî û coşekî û moral e. Ji bo navê ez destpêkê ji bo vî zimanê ji bo xwe gavekê digirim û serkeftinek û bi vî zimanê ji bo gelê me yê kurd bi giştî heştê adarê li wan pîroz dikim û li Serok Apo jî pîroz dikim û heval ku canê xwe feda kirine ji bo vî şoreşê dîsa pîroz dikim û heval ku li bendavê tiştên li ber xwe didin ji bo wan jî pîroz dikim. Kombûna heştê adarê bi rastî jî ji bo me wek gelê Ereb kombûnekî balkêş e û nû ye ji ber ku di neteweyê me de kombûnek bi vî rengî nîne em bi saya şoreşa ku li Rojava li Bişket em beşdarî vê rojê dibin û ji bo me bû rojekî cîhanî ye û rojekî ku em xwe wek jin hêzê xwe û îrada xwe tê de dibînin. Bi giştî ji giştî netewên pêkhatiyên cuda Asûrî, Siryanî, Kurdî, Erebî, Tirkmanî em giştî jin bûne yek dest û li vê rojê bi hev re pîroz dikin û ji bo me ev roj bi rastî Roja azadiya jina ye, roja mafê me ye, roja azadiyê me ye, roja kêfxweşiyê me ye. Em tê de dilana azadiyê digerînin, em tê de zimanê xwe diaxivin, em tê de rehet dikarin ew hestê ku em jin in, em jiyan in, em mafê me vî jiyanê heye ku em vî tiştî hîs dikin tevî bi saya hevalên şehîd û Serok Apo ji destpêkê. Ez dikarim van tişta bêjim û dîsa ez li giştî jinan pîroz dikim. Û bi dawî ez dixwazim vî sloganê bêjim ku me aniye heya vî rojê jî Jin jiyan azadî û aşet el mera el hurra. Ji bo nirxandina te û hestê te em gelek spas dikin. Ez jî we spas dikim. Carek dî heşta darê li we pîroz be. Spas. Dem baş eva? Dem baş eva. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Avrîn Efrîn e. Serçavana we Lavrîn, heştê Adarê li we û tevahî ji hevalên jin pîroz be. Em jî heştê Adarê destpêkê ji Rêber Apo, hemû şehîdên şoreşê, gelê me yê welatparêz û hemû hevala pîroz dikin. Gelek spas. Heval Avrîn, em dixwazin hestê te derbarê vê rojê de bigirin. Yanî ji bo heştê Adarê ger ku mirov bîne ser ziman, rojê cîhanê ya hemû jinên kedkar e. Em jî wekû jinekî, wekû şoreşgerekî bi rastî jî dixwazin di vî rojê de bi taybetî bi peyamên Rêber Apo re bikarbin ku hê da pêşengtiyekî xurt bikin, bikarbin ku hê bi hêza jinê bi hêzekî xurtir bikarbin barê vî şoreşê rakin û vî şoreşê mezintir bikin. Ancak em bikarbin bi şiyarê Jin Jiyan Azadî em bikarbin ber bi azadî ber bi zaferê ve biçin û em bikarbin ku di Kurdistanekî azad re bi jinê azad re bi hemû jinên cîhanê ku azad bin re Bikarbin civakekî azad ava bikin û em hemû jin bikarin di kêlekê Rêber Apo de meşê azadiyê bidin meşandin. Ji bo nirxandinê te gelek spas. Spas dikim. Belê guhdarên me em niha li gel hevalekî xwe dîne em ê derbarê heştê adarê de hestê wê bigirin. Tu bi xêr hatiye heval. Spas dikim. Dest bikin em te nas bikin. Gulbahar Kobanî. Heval Gulbahar heştê adarê li te pîroz be. Spas dikim bo tevayî jinan pîroz be. Sax be. Heval Gulbahar em dixwazin hestê te û bi taybetî piştî ku peyama Rêber Apo hatiye dayîn em hem heşta darê û hem peyama Rêber Apo hûn çawa dinirxînin em dixwazin hestê we bigirin. Helbete di pêvajoyekî wisa ku em pêvajoyekî dîrokî bi nav dikin û bi taybet jî di serdemekî wisa ku herî zêde qirkirina jinê di alî hişmendiya zilamên desthilat û sîstema netewdewleta tê armancgirtin. Ji bo ku ev qirkirin nebe şansek ji bo jinê, peyama Rêbertî ji bo careke dîn jiyanekî nû, ruhnayiyekî nû ji bo jinê dayîna diyarkirinê em ji bo xwe wek ronahiyek dibînin, wek şansekî mezin dibînin ku em xwedî serokekî bi vî rengî ne ku her dem beriya her tiştî bi rastiya jin, heqîqeta jin, dîsa ji bo hebûna jin ji beriya her kesî fikiriye. Beriya her kesî ji bo jin têkoşîna jin riya rast nîşan daye. Helbete rojekî wekî roja heştê Adarê ku bi salan têkoşîna hebûna jin ya azadiyê tê dayîn. Ji aliyê jin de û bi derketina serokatî û bi fikrên serokatî re ev roj hêna wateya xwe heqîqî nas kir. Helbete yanî careke dîtir em dikarin bibêjin taybet ji bo jina Kurd, ji bo tevahî jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê û taybet jî ji bo wek YPJ ku em şagirtên Rêber Apo di pêvajoyên herî zehmet ên şoreşê de ketin rê me têkoşîna xwe da destpêkirin. Helbete vî demê em ji bo xwe wekî dîrokekî ku em ji nû ve dest pê dikin dinivîsin û em careke dîtir taybet bi têkoşîna xwe hebûna tevahî jinan di şexsê YPC'ê de mayînde dikin. Em viya wisa dizanin ji têkoşîna serokatî dest pê kir wê bi têkoşîna jin ya ku bi fikrên Rêber Apo re dibe yek wê bigihêje lûtkeyê. Em vê bawer dikin. Ji ber ku em ji vê bawer dikin bi hezaran tevlêbûna refê nava YPJ'ê, bi hezaran jinên hemî ji hemî mezheban jin di nava YPJ'ê de cî girtin. Ev rengê jin yê ku xwedî derketina li nirxên jin yên ku di dîrokên demên beriya me de jî bi pêş ketine, careke din ji bo ku em van dîrokane zindî bigirin, ji bo ku em bikaribin şopdariya van kevneşopiyan nûjen bikin, Em wek jin di hemî aliyan de erk û berpirsyartiyên têkoşînê didin ser milê xwe, di ber vê têkoşînê de xwe berpirsyar dibînin. Helbete ji bo ku têkoşîna me bi ya Rêber Apo re bibe yek û têkoşîna Rêber Apo ya gerdûnî bûye em bikaribin daha dorfereh bikin, daha bikaribin bigihînin tevahî jinên cîhanê. Em bikaribin wek YPJ di pêşengtiya fikrên azad yên Rêber Apo de rolekî mezintir bigirin ser milê xwe. Û fikrên serokatî bikaribin bigihînin tevahî jinên cîhanê. Di vê rojê de peyama me jî ew e ku em li her çar parçeyên Kurdistan di serî de û li tevahî Rojhilata Navîn û cîhanê bikaribin paradîgma li ser esasê netewa demokratîk ya ku mafê jin tê de diparêze ya ku hebûna jin di nava xwe de dihewîne li hemberî zîhniyeta qirker ya baviksalarî Bikaribin vê daha zêdetir serwer bikin, daha zêdetir kûr bikin û em bala tevahî jinên cîhanê bikaribin bikişînin li ser azadiyê, li ser felsefaya Rêber Apo. Ji bo nirxandina te gelek spas û carekî dî heştê Adarê li we û hemû hevalan pîroz be. Em jî spas dikin di serî de heştê Adarê carek dîn li Rêber Apo tevahî şervanên YPJ û dayikên şehîdan pîroz dikin. Gelek spas. Bele guhdarên me em niha li gel hevalekê xwedî in em dixwazin di derbarê heştê Adarê de hestê wê bigirin. Merheba. أهلين. نباركك بمناسبة 8 آذار يوم المرأة العالمي بنحب نعرف شو هو شعورك بمناسبة هذا اليوم بنفس الوقت كمان بدنا نتعرف عليكي شو اسمك؟ أنا جين دقامشلو منضمة هيك جديد يعني وأول مرة أشوف هذا هي احتفال 8 آذار يعني شعور كتير حلو مبسوطة كتير أبارك لكل نساء العالم بهذا اليوم بفضل وفلسفة القائد أبو نحن نعيش بحرية وبفضله يعني المرأة وصلت للمرحلة يعني كتير كتير حلوة وفعالة يعني دور المرأة كتير مهم بالمجتمع وبفضل القائد أبو عرفت حالي عرفت شو أنا يعني كتير عندي فرحة يعني كوني جديد أنا عرفت القائد ولكن يعني كن بعد ما شفت فلسفته وقريت عنه كتير يعني تأثرت فيه أنا وكتير يعني بتمنى الرسالة اللي اجت منه كتير شعرتني بشعور حلو. كل عام وأنتم بخير بهالمناسبة الجميلة بثمانية آذار عاش القائد أبو عاشت المرأة حياة حرة. شكرا. عفوا. بله گهدار me niha wê merasîma leşkerî dest pê bike em hûn bi hevdire merasîmê bişopînin. Dem baş! Rast! Amade be! Rast! Amade be! Şiyar! Dem baş hevalno! Çawa ne? Çek! Ser! Silav bide! Silava şehîda! Silav bide! Çek ser! Çek deyne! Bi boneya heştê Adarê roja jinên kedkar ê cîhanê di serî de li rêberê rêberan li hemû şehîdên şoreşê. Li hemû gelê me, li hemû hevalên ku di çepera de li ber xwe didin, li hemû mirovahiyê, li tevahî jinan em pîroz û bimbarek dikin. Elbet heştê Adarê roja tekoşînê li beramberî zulmê, li beramberî neheqiyê, li beramberî dagirkeriyê, li beramberî zihniyeta zilamsalar di pêşengtiya Clara Zetkin de ya ku dest bi tekoşînê kir ku ji cîhanê re ji hemû jina re bû mînaka ku li beramberî hemû şiddet li hemberî hemû neheqiyê serî rabike. Elbet pîrozbahî û tekoşîna heştê Adarê em dikarin bêjin roja tekoşîna li dijî serweriya mêr a pergala desthilatdar a ku çandê binpê dike, nav tune dike, ziman înkar dike, li beramberî vê ji Clara heta Sarayan tekoşînekî di asta jûr de îro bi çanda berxwedaniyê ala xwe bilind dike. Li ser bingeha pîvana wê jin xwedî li şoreşa xwe derkeve, elbet di cîhana mirovahî ê ku reng dide, ê ku pêşengî dike, ê ku li qadan niha serî natewîne, hemû rengê jinan, jinên cîhanê ê Rojhilata Navîn, ê tevahî perçeyên Kurdistanê û niha eger em di Sûriyê de ne, bi hemû pêkhateyên xwe ve li hemberî êrişê ku tên meşandin bi helwesteke bilind li ber xwe dide. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bele guhdarên me piştî ku merasîma leşgerî pêk hat niha bi silavdayîn û pîrozkirina heştê Adarê şervan li hevdu pîroz dikin. Jin jiyana azadî, tev bang dikin, tev bang dikin, jin jiyana azadî. Bele guhdarên me piştî ku me peyamê şervanên YPJ'ê girt, her wiha merasîma leşgerî jî bi dawî bû, em beşekî ji stran û dîlanê ku hatine amadekirin bişopînin. Bele guhdarên me em bi vî awayî gihîştin dawiya bernameya xwe. Her tim û her daîm bi jiyanekî azad em li hev kom bibin. Careke dîtir jin jiyan azadî 8 Adar li hemiyan pîroz.